Piştî borîna çar salan êkem car e dihête di mala xwe de, ewa ji egerê şerê DAIŞ li Mosil wêran bûy. Aryan Haşim xîşka mezin ya sê xîşk û du birayan e. Li sala 2017 demê kontrolkirina Mosil çend mûşek bi xaniyê wan keftin, bi tenê gehiştin rihê xwe xilas ken û hemî kereste û cilûbergên xwe hêlane di mal de û revîn. Ev e çar sal e di kirêya ve dijîn. Û heta niha nehatîne qerebûkirin. Ev odeya me bû. Di 2017 de berbangê firokeyan ev der bordiman kir û xaniyê me wêran kiribû. Em koçberî dewera kevn a Musulê bûn. Em azad bûn û ev çar sal derbas bûn em di kirê de dijîn. Me ti qerebû venegirtiye. Ji bilî direng qerebûkirina xelkê Musul, Prosa tomarkirina navên ziyanvêkeftiyan ya berdewam e. Belê di nava vê prosê de tomarkirina awarên Şingalê bi sistî bi rê ve diçît. Derbarê qerebûkirinê eger 200 milyon bidana, yekser sedî jê dibirin û ew sed diçe Bexdayê. Li dadgeha têhelçûnê li Bexdayê kêmtir ji vê tibaba pereyan bi gelekî kêmtir vedigere. Em ziyandîtî ne. Ji sala 2017 ve me qerebû wernegirtiye û qerebû hemû li Bexdayê ye û yên li Mûsilê nedane. Hikûmeta Iraqê bi du geran nêzîkî 12,800 hewlatiyên zerermend bi 141 milyar dînaran dê qerebû ket. Tebî li 2021 du wecbe man bo hat. Wecbê yekem 791 kes zerermend bi 95 milyar dînariyan bo wan dana wekû hikûmetê îtihadî. و وەجبەی دووەم کە ئێسەوە تەوزیع دەکرێ حاڵی حازر ئەمڕۆکە 12 هەزار کەس بوونە 106 ملیار دیناریان بۆ تەرخان کردووە. ئەوانەی کە زەرەرمەند بوونە خانووە سەیارەیە مەعمەلە یان لە شەڕی داعشە هەر کەسێک کە زەرەرمەند بووە لە هەر شتێکە قەرەبوو کراوەتەوە. Li dîf amarên lijna qerebûkirina ziyanvêkeftiyan li parêzgeha Neynewa heta niha ji sercemê pitirî 30,000 kesan bi tenê 18,000 nav yên ziyanvêkeftiyan hatine tomarkirin. Huner Reşîd, Rûdaw, Mosil.